Belê binêrin hêja niha jî di derbarê vegerek bi çêrengiye amadekarî çawa tê kirin ku ev koçberên Serêkanî vegerin doh civîneke ji bo koçberên ango komîteya koçberên Serêkanî hatibû lidarxistin tê de rûspî komîte rewşenbîr endamên komîteyê hemû tevlî bûbûn û ev yek nîqaş kiribû. Derbarê mijarê de mêvanek bi me re amade ye Besam Kajo endamê komîteya koçberên Serêkanî birêz Besam dema te xweş be niha Di civînê de hat diyarkirin ku heta niha 14,000 navên malbatên koçberên Serêkanî hatiye qeydkirin ku ji bo karibin vegerin cih û warên xwe. Ev nav bi hemahengiya çawa hatine qeydkirin hem jî vegerek bi çi awayî niha kar û xebat jê re têye kirin ku koçber vegerin cih û warên xwe yên Serêkanî. Dem baş mamosta ji te re û Temaşevanê hêja û delal. Wek hûn zanin Komîta Peyberê Kaniyê îro şeş sal di hereketê de ye. Çi derfet xwe miletê xwe vegerînin serê kaniyê. Wek hûn zanin do jî ronahî jî hazir bû, ronahî tîfê jî hazir bû. Wata me da xist li muhafaza Hesekê, li Medîna Hesekê, bajarê Hesekê, ew ê wek wê jî li bajarê Qamişlo jî li dar xe nefsê civat. Wek wek we dîtin no miletê xwe re şexsiyatana ew Em ê nîqaşê bi hev re bikin ka em ê çawa em ê vegerin. Wek hûn zanin Komîta Peneberê Serê Kaniyê şert û mercê xwe nivîsandiyê ji vegerandinê re. Teban berê kişî vegerandinek dibe ku vegerandinek ewle be û bi rûmet be. Û domnê wê jî şirût hene em guftûgo dikin bi nûnerê îdara zatî de em guftûgo dikin û bi nûnerê a hikûmeta demkî em wan re guftûgo dikin ji bo xatirê vegerandinek ewle û bi rûmet ji miletê wek te da xuya mamostê delal 14,000 malbat îro me qeyd kiriye ji bo xatirê vegerandina Miletê me li serê kaniyê ev vegerandina ew ê ser defata be û û ew ê têkeve têkeve kar tenfîdê qafîlak tenê ê ji ê miletê me ê Efrînê mayê piştî wê vegerandina miletê serê kaniyê yê. Em guftûgo dikin bo xatirê vegerandinak ewle ji min re. û ev vegerandina ev vegerandina wek a me tê me çi zehmetî û zorî dikişîne û me gotiye wek komîta penebersenê yeka yeka hûn herin em nikanin mesûliya we rakin çi dûra em nikanin mesûl rakin teban vegerandina hebe ev vegerandinek komî û Belê niha birêz Besam ji we re hatiye diyarkirin dema ku koçber vegerin ya na. Hem jî li milekî din niha berî ku em te tevlî bikin jî me êş û azarên malbatên koçberên Serêkan yên ku vedigerin dibînin malên wan wêran kirîne rastîn gefan ji aliyê çekdaran ve tê. Ji lewra jî niha te jî da diyarkirin ku ê bi rengekî hevbeş hevbeynkarî di navbera we û hikûmeta demkî a Sûriyeyê de hebe ji bo vê vegerê. Ji lewra jî Divê ev hikûmeta demkî a Sûriyê ev warekî ewle ango cihekî ewle ji bo vê vegerê çawa pêk bîne, misyonekî çawa bigire ser milê xwe ku weke koçberên Efrînê çawa bi ewle û bi rûmet vegeriyan cihê xwe, koçberên Serêkaniyê eynî mijarê vegerin cih û warên xwe. Rast e mamosta ev guftugo em dikin û ne min got divê ki hin yanî gavnê hene divê ki berê berê em bikin berê miletê me vegerin. Ew gavana yek jê divê ki divê ki hevalê hevalê Siyamend her serê kaniyê çawa çû li ser çawa çû Efrînê bira her serê kaniyê komîta beneberê serê kaniyê ew ê pê re here serê kaniyê Ew ê komîte beşek beşek ji ku ji ji endamê komîtê ew ê li wira be. Ew ê û malê miletê me ra bişopîne. Ew miletê ê hatine ji dervê serê kaniyê hindik kaniyê de xwe bi cî kirine. Em ê wan derxin, em ê wan derxin û û piştî wê piştî wê wek me me da nû me ev navana me giş îhsa kiriye û cahiz e bo xatirê em miletê xwe bi komayî vegerînin. Teban wek hûn zanin û ew zehmetiya Em em dibînin em tim û tim guftûgo dikin bi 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 îdara zatiyê re û heta bi bi hikûmeta a demkî wexta me civata me bi Doktor Mistefa eş û zehmetiyê ê miletê me dibîne dibîne û Diku wer pêşiya wê bi rastî em hilûla na em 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 qebûl nakin no miletê me wek kana ketin ser şaşa Ronahî TV eno eno dibê wanê ê di malê dibê derkevin yani ew malana derkevin wek hûn zanin taxê me na bajarê Serê Kaniyê bajarekî wêran bûyî, xera bûyî. Ev mal malana derdikevin deriyê wê û tencerê wê gişt dibin û bi rastî me me guftûgo jî wan me bi wan re kirî ino dibê Kom biryarekî derxin û ev ev xelkê ê ê hîna tê dimane tê dimane dibê ev tiştana ne ser mesûlan ne taban kom peneberê serê kaniyê ew ê berê berê her ew ê ewda bişopîne ew ê bişopîne ka çi heye çi tune bo xatirê miletê me bi rehetî met vegere serê kaniyê. Belê birêz Besam di dawiyê de niha gelek caran me weke ekrana Ronahî TV jî hem êş, hem azar, hem hêvî û daxwazên koçberên Serêkanê aniye ser ekranê û ji gel re pêşkêş kiriye. Îro ev vegera bi ewle ya ku tê nîqaşkirin koçber vegerin hêviyekî çawa di nava koçberan dide avakirin, kêfxweşiyekî çawa ji koçberên Serêkaniyê didin avakirin ku piştî salên koçberiyê êdî wê vegerin cihê xwe û bi rengekî ewle jiyan bikin. Mamosta Salha, wek wek hûn zanin û em giş zanin yani ev zehmetiya şeş sala heft sala zehmetiya gelek hêviya hêviya miletê serê kaniyê vegerin bajarê xwe vegerin ser erd û em û tim û tim em nav miletê xwe de ne wek komîta PDS em nav miletê xwe de ne û em ev karê me giştik ji bo xatirê vegerandina miletê û xaka û bi rastî cidî cihê rehetiya gelekî mezin e cem miletê me nû vegerin serê kaniyê û ev hêviyê tê çêbûn ev ev tîfaqiya a 29 mehê yanî emelek gelekî xurt da da miletê me ji bo xatirê vegerin serê kaniyê welakin Vendin, vegerandin mamosta Salha yanî vegerandin gavê wê hene. Ev gavana dibê ku bibin heta miletê me vegerin, vegerandin bi ewle û bi rûmet û bi rast tiştekî em bîra nekin yanî miletê me met û zorî û ana wek wek em dibînin ser ser arkanê Sosyal medya mal xera bûne, mal bê şibake ne, bê derîn û bi rastî wek komîta peneberê dawa dawa eleqekî ji dara datî be eger ji hikûmatê ta demkî be dibê miletê serê kaniyê wek hevî be wek wek miletê Efrînê çawa alekarî bir em jî wek komîta peneberê serê kaniyê em jî venagerin illa Yanî ne no venagerin em jî guftugo dikin bi îdara datî de hat musaeda miletê me bibin ji bo xatirê hema hindikekî gavek pêşiya xwe bibîne li wê de kanibe jiyana xwe bikin. Em zanin jiyana vegerandina serê kaniyê ne ser gulayê û ne ser ew ê zehmetiya ke em ê miletê serê kaniyê bikişînin zehmetiya pêşiyê pêşinde de em ê zehmetiyê bikin. û em ê gotî ew muesesatê ê medenî ê Belê. ê dibê kasayîşa me ev me ana di di rêkeftina 20 de divê ev xelkê rêkaniyê da asayî vegerin evanê ê ritbê xwe dine dibê vegerin ew jî ew jî emanekî didin miletê me û bi rastî tevîbûna muesesatê medenî ji xelkê me bi rastî tiştekî gelekî girik û muhim û a a Salha me gotî me ji hikûmeta demkî re jî gotî û me ji rêvebera rêvebera xwe re jî gotî me gotî vegerandina me. Mehakimê me, mehkemê me na dibê dibê heya şeş meha biseştê şexsî leno gil tecawuzat çêbibe ew em dixwazin ev tecawuzatana em hedekî jêr dênin ji bo xatirê îdiayatê şexsî tune bi ser ser miletê me. Ew bixeliqînin wanî ku no tiştine ser van wan heye. Bi rastî ev gavina komîta Kaniyê tim û û nasekine heya miletê me bi xêr û silametî vegere û berê berê ez dîsa jî dubare dikim berê berê ew ê komîte her serê Kaniyê û wed'ê bajêr bişopîne dûr e em ê tensîqekî çêkin. Bi komî em ê vegerin bajarê xwe bajarê Serêkaniyê. Belê, Besam Kajo endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê spas li ser van axaftin û nirxandinê gotin me re parve kir.